Belê, Arêz 400 xêzan, 400 malbat ku xelkê Efrînê, Kurdên, koçberên Efrînê ku berî niha çar caran koçber bûne, niha vê carê dîsa bar kirine lê vê carê ber bi Efrînê ve bi rê dikevin. Otombêl, amadekarî, xelk, xelkê bajarê Efrînê li vê xalê li bajarê Hesekê kom bûne û dixwazin derkevin wê biçin ber bi bajarê Efrînê rê bikevin. Li vê de em ê bên nav wan welatiyan, wan xelkên Efrînê yên ku wê vegerin. Em em ê bi wan re hinek hinkî biaxivin. Birêz spas ji bo te. Tu bi xwe ji Efrînê yî? A ji Efrînê me û ji nehiya Şiyê me ez. Erê. Hestê te çi ne ku tên ha vegerin? Wellahî ez ev kê na em kê vegerin em pir şan e. Em bi keno eyd eyda çûk bi cebe bû de eyd eyda Newrozê bû de eyd. Em pir em dil em kêfxweş in. Em pir kêfxweş in û em serbilind nîne. Em kê bi kirameta xwe herin serbilindî jî em kê herin. Gelekî spas. Mala te vala kirine? Mala te vala Ya mala min tişt nema. Li Efrîn mala min tişt nema. Çima? Ya gî birin, talan kirin. Zeyta min birin, tiştê min birin, tiştek nema. Hema heya şirît dîsa bi derxistinê, şirîta kerê bi heye hew jî dîsa birin tişt tişt. Belê, gelekî spas, gelekî spas. Niha xelk kom bûne ji bo ku vegerin Efrînê. Ev welatî û her wiha Ev otombêlên ku barkirî ne yê xelkê Efrînê ne bi hemahengî bi tensîq û ew jî yek ji xalên rêkeftina 29 Yenayir di navbera Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdê û Hikûmeta Demkî ya Şamê ye ku ev koçber vegerin mala xwe. Tê îro vegerin? Na mir û nar. Tê îro vegerin? Na em neke îro vegerin. Em ê li Hesekê ne. Tê kengî vegerin? Ê wela nizam. Çima te hatî vir naxwe git îro venagerin? He? Çima te îro hatiye vir? Ez hatime îstiqbala hewe. Ha, okey, tamam. Li vir yanî gelek xelk, gelek malbat kom bûne. Ê wê vegerin, ê venagerin. Yanî ji kêfa re gelek li vir sekinîne, kom bûne. Hûn ji Efrînê ne? Em ji Efrînê ne. Hûn ê îro vegerin? İnşallah em ê vegerin bi silamet herin pê gêncî werê xwe. Bi xêr û silamet. Hûn çend aîle nin? 400 aîle nin? 400 aîle derin. Û 400 otombêl in? 400 niha kom biya yekê derkeve here. 400 aîle yekê derkeve. Tu bi xwe xelkê kur î Efrînê? Ê min li Cindirêsê ne û çiya Cindirêsê ne. Hestê te meşairê te niha çawa? Bi Xwedê em hînê bawerê min hînê bi me tena ye eno ez herim. Yanî di wê şiûra na hînê ez hîna nakim. Te heta mere negê mere hîna nake. Ev cara çendayî tu koçber bûbû? Ev cara çara ye. Lê lê ev cara pênca ye tu xiradê xwe bar dike? Ev jî em vê jî nahesibînin. Lê tu vê carê tê veger. Eva veger em nahesibînin. Ku filetê te, hevjîna te û zarokê te hûn çend kes in? Em pênc kes in. Kîjan otombêla we ye? Xwedê li deran e. We xiradê xwe bar kirine ku. Erê. Erê erê. Tê îro veger mala xwe, mala te vala bûye? Wala wala nebiye bes em ê herin cem malê bavê xwe. Ha, ya kî di mal kî di mala te de bû? Ma malbatê din bîne Dêrizorê bîn tê de bîn û de. Vala nekirinin? Hînê. Lê hûn ê vala wê vala bikin li gor. Vala bikin înşallah. Gelek spas. Ev yek ji welatiyên ku wê wê îro her mala xwe lê hîna xelk di mala wî de hene. Hîna ew grûpên çekdar yên ku sala 2018 derbasî Efrînê bibûn hîna di malê wa de ne, di xaniyê wa de ne. Lê li gorî rêkeftinê, li gorî hemahengiya ku heye, li gorî tensîqê gerek bêne valakirin yanî ew şert û mercên vegera karwana yekem ew e ku wê bi awayekî ewleh bigihêjin bajarê Efrînê. Ev wê gava yekê be, gava diduwa wê valakirina xaniyê wa be, valakirina malên wa be û her wiha di heman demê de hûn ji Efrînê nin. Îro hûn naxwazin biaxivin. Okey em em bêguman yanî beşek ji wan arêz ji ber ku berê wan li Efrînê ye ji bo wan Efrîn cihekî ne amin e heta niha jî îca ji ber vê yekê metirsiyê wan jî hene ku derkevin li ser ragihandinê biaxivin bêguman ême em xwe digihînin her kesî lê metirsiyê wan hene mexawfê wan hene wekû ku dibêjin ji ber ku zor û zehmetî gelek dîtine çar caran Koçber bûne ev ev kesên ku niha li vê de dimînin, ev 400 malbatê ku niha li vê de dimînin tu ji Efrînê yî? Erê ez Efrînê me. Tê îro vegerin? Na ez îro venagerim hînê ew navî me nehatî bes em dixwazin vegerin bi xêr selamet miletî me vegerê em ê jî vegerin bi ê Xwedê. Tu ji kîja bajarê Efrînê, ji kîja derê ye? Ez ji Aşkê Şerqê me û ez Efrînê bi xwe rûniştime. Naga nahiye nahiye derbas dikin û îşala bi xêr îşala em ê jî hem pişt vê re tilê em ê herin. Te te navê xwe tomar kiriye? Erê min tomar kiriye lê. Aha, okey. Hûn ji Efrînê ne? Efrîn tê bîra we tu çend salî ye? Heva heva çûçik bû wextê min ji Efrînê derketine. Navê we çi ye zarok? Heva Dilgeş û heva jî Sîla ye. Ha, Dilgeş te sefa çendan ye? Sisiya. Dilgeş te beriya Efrînê kirî Efrîn tê bîra te? Na. Aha, Efrîn nayê bîra zarokê te. Bes ê vê Sîla Efrîn tê bîra te? Erê. Efrîn çawa bû? Efrîn gelekî xweş bû. Tu dixwazî vegere? Erê. Di dawiyê de tu dixwaze tiştekî bêje malê we malê we vala ne xaniyê te kes tê de heye? Erê hînê tê de hene. Çi tê de ne? Hewna tê de ne. Û ê malê me gîl erdê ma ê malê bavê min. İnşallah em ê herin vegerin. İnşallah tê vegere bi xêr û silametî. İnşallah bê Xwedê em ê vegerin. Em ê herin Efrînê xwe ava bikin û rizgar bikin. Miletî me yê giyê kêf kî inşallah. Spas, saeta te xweş. Ji xwe giriyê, kêfê û xemgîniyê ketine nav hev de li vir jî xanimek rûniştiye ez ê biçim cem. Diyar e ku xiradê xwe kom kirine. Tê bi xêr û silamet îro vegere. Em kê vegerin. Xêr û silamet tu ji kî tu ji ku re ji Efrînê? Ez ji Cindirêsê ne. Mala te vala kirine ya hîn tê de nin? Wela malê me li erdê ye. Hewşê me malê me gîr erdê ye. Tiştî me tune ye. Kîkê me îdarekê nizan em nizan hîn em kê herin tiştî me tune ye. Ê nexwe îro gava hûn herin hûn ê herin ku tala ma mala we li erdê ye? Ê hevala got em ê we îdare kin. Got em ê we îdare kin cîkî we re bibînin. Nizan. Em nizanin. Hev kulfetî min e. Hûn ê îro bi xêr û silamet herin otombêla we heye hûn pê herin? Wele tune elesas reqem dan me kê were em kê bar kin. Ya hîn newetî. Got yekî bi ereb e dengê xwe şand ji min re got tu li ser rêkê min got li ser rêkê me. Dekê kiça were em nizanin. Hûn dixwazin vegerin? Em dixwazin em vegerin lê em naxwazin. Kesî naxwaze herim gulê xwe heye. Xwedê li me we rehmê. Ji ber 8 sal em derketine. No dorê me re ji wek ewladî me rohê. Xwedê li me we rehmê. Emşat di malê we de bûn? Divê emşa tu tê de bî û miletê xwe tê de bî, darên me girde xwe dikirine. Tiştî me tune. Diwarên me girde tar bala kirin. Em nizanin. İnşallah wê vegerin. İnşallah. İnşallah. Niha wê vegerin, inşallah wê mal û milk jî vegerin. Di dawiyê de tu dixwazî tişkî bêjî? Ne we tiştî nabêjim. Tiştî nabêjim. Ji Dêrsê ne hûn? Em ji Qamişlê hatin. Erê hûn li Qamişlo li kur bûn? Ha? Daîrê daîrê ew ê dabîn maliyê. Saeta we xweş înşallah bi xêr û silamet hûn ê bigên. Mal û milk jî we wê vegerin. Bi vî awayî ye niha rewş yanî xemgîn e û kêfxweşî ye û Hêsrên kêf û xemgîniyê bi rastî ketine nav hev de. Wê vegerin gelek ji wan beşek ji wan tirs di dilê wan de heye. Hinek ji wan dibêjin malê me vala bûne, hinek dibê malê me ne vala ne. Hinek malê wan li erdê ne, nizanin wê herin ku. Bele. Dest xoş Vivian, zor spas.